Belê temaşevanê me hêja wek hûn dizanin îro em li gundê Jinwar in. Îro em mêvanê vî gundî. Em derbasî vî gundî bûne ka em bi hev re nas bikin îro xwarina vî gundî çi ye û çi kîja çandê hatiye û çawa tê çêkirin. Bi me re bin heta dawiya xelekê. Belê temaşevanê me hêja îro em û ekîba Rojava TV em derbasî gundê Jînwar bûne. Li vî gundî gelek kesayet hene, gelek jin hene, gelek çîrok hene di vî gundî de. Yek ji va çîroka îro mêvan mêvaneke me hazir heye. Em dikarin wê nas bikin. Tu bi xêr hatî. Ehlen û sehlen. Çawa ye? Baş min rast sax be. Dikarin te nas bikin? Navê min Delal Hecî. Delal Hecî, ser çava ehlen û sehlen. Ez jî Şîlan. Ehlen û sehlen. Sax be Rebî. Delal îro roj hûn di vî gundî de em bêjin hûn çawa jiyana xwe dikin? Mesela çi karê te di vî gundî de ye? Mesela her insanek dikarê karekî xwe cuda jî dike. Bes wek jinekê ê te li vê derê çi karê te li vê derê ye? Karê min ez firnê vêdixim nan, nanê tenûrê çêdikim ji bo dayika û him ez rêberiya xestêm û him ez tibê xwezayî dermana wan çêdikim ê nexweşiyê ku were cem me. Ew tibê xwezayî em bêjin hûn tenê ji vir re bi kar tênin ya meselan kesê ji derve jî tênin ji cem we digirin? Na wele ê ji derve jî tên meselen du roja min derman çêkiribû Heta ku ê Almanya dixwazin bi xwe re birin û çûn. Yanî ê ji derve mesela gundê ê kêleka me tên cem min. Ê ji derve Qamişlo, Dêrikê wan jî tên. Heta ku ê Ewropa ew jî tên cem dibin. Ez bawer im tu dayikî jî ne? Erê. Çend zarokê te hene? Sê keçikê min hene. Maşallah Xwedê wa ji te re bihêlê. Bêjin ev dermanê ku tu çêdikê ev dermanê ser dista ku ku dibêjin tiba tibê xwezayî hûn çêdikin. Ji bo çi êş û êşê hûn çêdikin? Gelek êş em çêdikin. Meselen demê berê xûrya hebû, nîktok hebû, ev gurî cereb hebûn. Ê berê we re bûn. Îca niha dîsa vedigere yanî dîsa ev nexweşiya vedigere. Meselen nexweşiya seretanê a dûvikê meselen ê nigê ê dewalî tê de bi ê esab tê de bi meselen ê bi sermê ketibi ê xidê bû qirka wan de bi ê tehesis bi wan re hebe ê ku elem di serê wan de hebe dernakeve te tim serê wan dêşe. Gelek nexweşî hene yanî. Dema gava ji me dibêje em bi vî rengî bi xwe hazir dikin, derman çêdikin û em didinê. Tu çawa fêrî va tişta bûyî? Berê ca min berê wê zanîbû. Bes wê çaxê ez biçûk bûm. Meselen dema gava nigê min şewitî biçûkanî min nizanîbû. Min pêl pizot kir, pizotê tenûrê bû. Dît ge ez ketime giriyam ge nigê min gişewitî. Bi aya wê tenûrê ê bişkul berê dikirinê de. Bi wê te çike wê ser nigê min wer kir û ax da ser. Ax pê wer kir û paçikek da ser. Vîya wê vir nigê min sax bû yanî. Ne melhem û ne tiştek. Yanî em bêjin te ev çanda derman û tibê xwezayî te ji dayika xwe girtiye. Erê min ji dayika xwe girt û min wekî dinê jî min te xwendin tedrîb min stand. Belê temaşevanê me yê hêja ji xwe me dayika xwe jî nas kir. Wek ku dizanin îro roj dayikê me ne tenê Em bêjin hunerek di destê wa ye, bi deha huner di destê wa de ne. Yanî him dayika him dayika zarokê xwe xwedî dike, him tibê xwezayî jî çêdike û him çandiniya xwe jî dikin û him li gundê xwe jî meyze dikin. Mijara me jî îro ya xwarinê ye. Xwarina me jî kutayî ya. Em dikarin îro bi hev re vê xwarinê hazir bikin, amade bikin. Ez û dayika Delal em pev re hazir bikin. Belê yadê em dikarin ji te nas bikin xwarina kutayî çi û çi dikevê nav de? Xwarina kutayî genimê ê kutayî. Çima dibê xwarina kutayî? Leno genim ew asas yanî. Genim ne nav de bi ne xwarin e. Yanî na bixwarin. Em ê genim destpêkê bikelîn çêkin û dûrê kelek pê hat em ê noka bavijîn nav. Meselen kelek dinê pê hat em ê goştê xwe têkin nav di û em ê bihêlin. Me dît heta guş pev rikeliya em ê deynin. Meselen hinek neneyê kesk, leymûn, pîvazê kesk, pîvazê eşk wan meselen mast çeqil mast wan em berda tînin. Hesebê ku ê bixwazî yanî hesebê ku ê kêfa wan e. Hinek henin wer yanî dixwin yanî dikin sênîka di û. Hûn wek vê xwarinê hûn her çend roja çêdikin yanî bêjin her çiqasî hûn çêdikin? Xwedê her her înekê em dayik giş li hev kom dibin em pevre êvarî em dibêjin ka em çi xwarinê çêkin meselen xwarinek kevnar em ji xwe çêkin mesela carna kutilka em çêdikin carna mehîrê em çêdikin carna pela em dipêçin em çêdikin. Em êvarî giş li hev kom dibin em dibêjin û danê sibê jî em dest bi xwarina xwe dikin. Roja înê ge kar hebe em karê xwe dikin û em di do sisê ew xwarinê çêdikin. Piştî em karê xwe xelas dikin em tê xwarina xwe. Yanî ev jî çandeke gundê we ye ku roja îna hûn giş li hev kom dibin hûn bi hev re xwarina xwe çêdikin hûn bi hev re dixwin. Erê roja înê yanî ne roja înê bi her kesek ji me ser karê xwe yî. Yanî em vala nabin. Mesela ê ku karê wan ji derve çêdibi diherin ji derve mesela di gund de çêdibin. Em yani roja înê em cem hev rûdin. Tamam. Em ana xwarina xwe li ber dakin. Erê. Ev çend salê te di vî gundî de? Ev heft salê min. Heft salê te. Çend zarokê te hebûn? Sê keçikê min. Sê keçik. Keçikê te emrê wana kê çend in? Yek panzdeh, yek şanzdeh, yek donzdeh. Emrekî dirêj inşallah. Em bêjin zarokê te çi kara dikin? Xwendinê dikin? Çi dikin? Niha wî havîn xwendin xelas bûye. Di her çend û huner. Çand û huner. Yanî ne tenê di aliyekî xwendin aliyekî dî jî fêrî çand û hunerê dibe. Û di rankandinê de mesela karê çike wan dikin. Ê teswîrê wan dikin. Karê teswîrê jî bere dike. Te xwendina we di vî gundî de mektebê we li gund hene yan derdikevin derveyî gund? Ne gava biçûk bin heta saet heta sefa a mesela a heşta wan li vê gundî dikin û dorê diher ji derve. Mamoste ji derve têna vî gundî didin ya ez dibêjim mektebe we cuda hene kesê di gund de wa fêr dikin? Erê mamoste di gund heye. Mamoste di gund de. Ji derve nayê. Em dikarin bêjin hûn çend mal di vî gundî de ne? Xwedê sî mal. Sî mal. Hûn giş dayik in, zarokê we hene yan na? Na heseb. Mesela hinek keçik in. Hinek ku ê zarokek wan tenê heye, keçikek bû ya lawikek bû. Hinek hene ku sisên in, hinek ku çar in. Hesebê aîleyê yani. Hûn wekî dîtir hûn dimnê heftiyê de her her malek xwarina xwe cuda çêdike. Na yanî mesela roja înê na. Ne roja înê em bêjin di dimnê heftiyê de mesela sebtê lehdê duşembê bê giş her malek li halê xwe xwarina xwe Erê ew malê xwe ne yanî mesela ew hur in yanî di malê de çi xwarinê wan çêke erê we ji xwe re çêdikin. Bes hûn destek didine hev di hûn alîkariya hev her tiştî dikin. Di vî gundê we de em bêjin Weke çandinî hûn çi û çi diçênin meselan ji aliyê xidra ji aliyê. Her tiştê em diçînin. Em meselen fûla em diçînin, bacan, îsot. Îsot bi, bacan bi, bacanê reş bi, milûxiyê yê. Tiştê ku were ê. Tiştê werine çandin. Teyb li vê derê jî ez bawer im pezê pezê we jî hebû. Win mast û tiştê wilo jî çêdikin weke berê. Erê wala em kilor kilorên wan çêdikin. Em mastê kemûn çêdikin, em penêr çêdikin. Mastê kemûn çawa? Mastê kemûn Efrînî çêdikin. Ew jî çanda wan e meselen dikelînin mast û ev bexdûnis çî dikin nav de û dûre radixin. Eşk dibe jawa dikin û dikin elba de. Em bêjin weke em milê Dêrikê wanakê dixin dibêjinê de sîrik. Ew bêje sîra dikine nav de. Erê, ve bê sîrik. Ev bê sîrik. Erê. Ev jî çandeke girêdayê Efrînî ye. Erê. Li vê derê xweş e yanî tişta ku me di vî gundî de dît rastî tiştê xwezayî pir tê de heye yanî em bêjin wek şîrê xwe, wek nanê xwe, wek xwarina xwe, wek çandiniya xwe her tiştê wê xwezayî ye. Yanî hûn tiştekî ji derve nakirin. Na. Meselen mêvanek me were meselen bixwaze bêje me nanê sêlê lê çêk ez nanê sêlê jî ji wan çêdikim lê dixim. A tenê ne ê tenûrê ê sêlê jî ê sêlê jî lê dixim. Ji xwe ji ber ku ev gund xwezayî ye, her tiştê xwe xwezayî ye, ez bawer im ji aliyê nexweşiyê de jî pir kêm in. Ne wisa ye? Belê. Nexweşî li vî gundî pir heye? Na. Ekterê wan ê nexweşî gava tên ji derve tên. Ji derve tên. Ji ber ku her tiştê we xwezayî ye ji ber wê yekê nexweşî ji cem we jî kêm dibin. Niha li vê derê ji bo xwarina kutayî em bêjin ev çend qasa we çênekirî? Me çê kirî bes dayikê wekî dinê meselen çê dikin. Yanî dor nebûye yanî mehek wan. Tamam em niha ke em armanca me û armanca me ji vê bernama me em xwarinê kevnar zindî bikin. Em ji nû re çanda xwe Kurdî a kevnar em ji nû re zindî bikin. Her çiqas dibe jî em xwarinê xwe kevin em dîsa vegerîn. Em bêjin mesela mînak îro roj pir xwarinê evê metaam û tiştê wilo derketina ema wek tehm em bêjin wek tehma kevin yanî em bêjin xwarinê kevin ne wisa ye. Yanî îro roj çiqasî tu xwarina ji dikana ji derve dikirî jî ew tehm tê de tune ye. Belê. Ême em her în em xwarina kevn çêdikin. Bes ema gava em di mala xwe de bin em xwarinê wekî dinê çêdikin. Mesela Mahkeron bi, birinc bi, tiştê were yanî em çêdikin. Bes dema gava dibe roja înê mesela em mehîrê çêdikin, kutilka em çêdikin, ev kutayî em çêdikin, ser û pî hûr em çêdikin. Yanî em tiştê ê ku xwarina kevn ê berê Em di roja înê ji xwe çêdikin. Yadê niha gorî bi me re tê em dibînin di vî gundî de her çand gelek çand di vî gundî de hene. Em bêjin ji milê Efrînê, ji milê Kobanê, bêjin Hesekê heta pêkhateyê Ereb jî tê de hene. Erê. Wek em bêjin îro roj em bêjin hûn gelekî şenslî ne. Îro roj hûn gelek xwarinê cûr bi cûr yani em bêjin cudahî cuda cuda hûn dixwin. Yani wek her dayikekî ku hatî vî gundî çanda xwe bi xwe re anî. Erê meselen ew ji me dielime çanda me meselen xwarinê me em jî ji wan dielimin xwarinê wan. Meselen ê kobanê wan Dan heye dan teyî dikelînin û hûrik dikin, dikin wek çikê wa û dikin nav ava bacana de dikelînin. Tirşika? E, na ne tirşika jê bê ca. Zam navê miş kirî. Tamam. Yani her bêjin em dikarin bêjin her li vê derê her dayikek çandeke wê heye. Her dayikek. Bi biringekî xwarina xwe çêdike. Ê ev jî gelekî baş e. Yanî îro roj hûn hûn ji gelek pêkhateya dielimin, ew ji we dielimin. Em bêjin îro çi xwarina we herî cuda, em bêjin herî xwarina herî balkêş yan çanda herî balkêş bala te kişand di vî gundî de? Xwedê hingê em xwarinê ê berê em çêdikin yanî tu xwarin ku Tu çîk tune yanî mesela em ê Efrîniya çêdikin, em ê Kobanê çêdikin, em ê Hesekê çêdikin. Em bêjin destpêka tu hatî vî gundî. Çi xwe çi tişta ku mesela te dît dema însanek dikeve gundekî de derekê de çine cem malekê çandeka wê malê em bêjin cuda heye. Erê. Ne çi ew tişta ku bala te kişand di wê di wê derê di vê derê de mesela. Xwedê Xwarina ku ez pir jê hez dikim mesela ku ê Efrîniya çê dike meqlûbê pir xweş çê dikin. Meqlûbê? E pir xweş çê dikin. Em bêjin meqlûba ku ew çê dikin wek ya me çê dikin yan na? Na. Wek xelkê me yê Qamişlo Na ne wek wan çê dikin na. Ê me xwarina me yê Hesekê wan ça dikin mêvanek mesela ji Almanya were ew yekî ji dûr vi were. Ew carna ku jê he zû dine xwaribi çê dikin nanê sêlê yê. Goştê pez nanê sêlê dike bin de û goştê pez dide ser dike merge. Merge erê merge goştê sêlê. Ew pir cem bi qedir yanî yê ki got ne bi qedir bê war çênake. Ev berê berê dema berê de me daweta da. Tê bîra me em biçûcik jî bûn di daweta da dihate çêkirin ev xwarina hanakê. Erê cema were mesela cema Hesekê were milê me de bi nav û deng e. Mesela goştê pez dikin nav tirşika bamiya. Meselen bamî çê dikin û dikin nav goştê pez û wan ew jî xweş yan. Rast e niha li vê derê em bêjin ji milê Efrînî em bêjin meqlûba xwe têne naskirin. Di aliyê meqlûbê de meselan bala te kişandiye. Bilê Kobanê meselan bi tirşika xwe hate kişandin. Milê bala te kişand. Pêkhateya Ereb bi çika bala te kişand. Leno li vê demê pêkhateya Ereb jî li vê derê dîtin. Ê ereb jî ew jî meselen ew jî bi goşt e. Meselen ew jî me kutirka çê dikin meselen goştê pez çê dikin nanê sêlê dikin ew ew terê ereba wan di wî alî de were çê dikin yanî nanê sêlê û goşt wan. Meselen hinek jî henin goştê mîşka çê dikin ava bacana dikin nav de were. Dikin wek tirşikê de çê dikin. Yanî ferûca dikine wek dikine nav tirşikekê de. Dikin nav tirşikê de. Dikin nav bacanê sor, dikin tirşik. Û didin ber mêvanê xwe. Kerem ka. Ya de hûn li vê dê çi heywanata xwedî dikin? Heywanatê me çêlek heye, pes heye, mirîşk heye. Yanî ku ê mere jê fêde bibîne. Meselan vana em pê taştê dixwin. Meselan rûnê nîvişk e, penêr e, mast e. Lebneyê vana giş pez çêkirin. Hûn ji pez çê, hûn şîrê pez çê dikin. Hem şîrê pez hem ê çêlekê. Çêlek jî li vê derê hene. Hûn çawa wa xwedî dikin yanî hûn wek jin hûn bi dirabin ya? Na em jin pê radibin. Mesela em didoşin, em bin wan paqij dikin, em dikin mast. Em şîr di deyê mekînê dikin. Belê ji xwe ana me goştê xiste nav de. Ev goştê hamakê em bêjin ê ku derê bû, we ji ku aniya? Ve ê pezê me yê meselen ê berxê ku em dikin kavir hebkî mezin dibin ê qelew bi em carna îda de di rojiya de tişta wan de em pezê xwe Yani em dikarin bêjin ev ji ê vî gundî ye. Erê ew ji ê vî gundî erê. Û ji derve win nakirin. Na. Mesela em miyekê bîn ji derve bîn belkî wê nexweşî pê re be. Goştê wê ne baş. Rast e. Dema ku tê got meselan em ji markêta em ji derê dî jî bikirin em zanin goştê heywan e bes ema kîja heywanî ye em nizanin vê derê de. Gelekî baş e. Ana em bêjin me qala mirîşka kir. Mirîşk hêka dikin. Erê he. Hêka dikin e. Hêkê wan jî meselen tibê dibi tibê xwezayî jî. Meselen ku ê destê wan ew fêdê jê dikin yanî. Cî derketî ew diwerim wan em didin ser paçkekê û didin ser dikişînin. Mesela ku ê elem girtibin. Win hêkê dikelênin? Na xavî. Xavî win te xavî em didin ser û em didin çî ji bona bikişînin. Ne hêka ê malê wek lezaxê mada ki çîkek tê de dikişînin. Ez bawer im carekê tibê xwezayî hêk ew zerika hêkê dikelan yani zeytawê çêdikin. Zeytawê çêdikin. Zeytawê em çêdikin. Bi zerika hêkê. Bi zerika hêkê. Kerem ke. Em dikarin nas bikin tê çi çi bixê nav da? Ve xwê. Xwê. Em xwê têkin nav de. Xwê em gelekî şor nakin, hinek dayikê me henin bi emir mezin in cemeneyê deqtê wan hen. Yani hesabî em bêjin hesabî Hesab ser xwanê dayika jî dimîne. Mesela em çêkin dayik nexwe nexweşî. Erê rast e. Erê. Ev çi bû? Ev e Kizbera. Kizbera bû. Ew jî em jê dibên buharet. Ev e seba buharet e, buharet giş tev hev e. Mexlût e yanî. Ha. Îsot e, kemûn û vana. Ev wek va tewabila we bi ser destê xwe çêkiriye we ji kiriye? Na em ser destê xwe jî çêdikin. Hûn tewabila ser destê xwe jî li vê derê çêdikin. Ê hûr dike ew aletê cem me heye. Em gişî mesela îsotê me hebûn. Em eşk dikin û em dikin nav dimin. Ez bawer im li vê derê me qala heywanan kir, me qala mirîşka kir. Ez bawer im mirîşka ne tenê ji bo goştê wan nake wan li vê derê xwedî dike. Hûn ji bo bêjin hêkê wanakê hûn dikin derman hûn dikin tiştek. Herê perka perkê mirîşka wan me dikir bi elîf. Ji bo na ev histî meselen ê ku dîsk di piştê de bi histiyê me re jî berdêşe. Rast. We dikir bi elîf. Meselen ê pez hiriya wan dikirin kulav, dikin doşek, dikin lihêf wan. Ser xwe dirêj dikin ji bona pişta wan him ji cismê wan jî re baş. Û hêkê mirîşka em bêjin îro roj hûn dikin derman ne tenê ji bo xwarinê hêkê Qalkê wê jî em hûr dikin, dikin nav dermên qalkê hêkê. Qalkê hêkê. Û him jî zerik bi spîk bi ew jî yanî ew jî di nav dikevin nav dermên de. Em bêjin wek çi wek çi hûn kar tênin vana ji bo çi ekterşî kar tênin? Ji bo kilsê. Mesela qalkê ê kil ê hêka em hûr dikin çî dikin ji bo kilsê kilsê ê çoga wan. Mesela em hêka zerikê spîkê wan em tev hev dixin ji bona êşê mesela ji bona wermandinê ji bona ji dey derize niknaşkê derize ji bona we cebirîne tiştê wer yanî. Tamam. Ev jî bi nana'a. Erê. Em ê em ê bikin pel pel ji bo ber xwarinê re ne? Erê. Ber xwarinê ku bixwin. Yadê wan wan ji vî gundî wan derdikevin car cara. Wan dirin milê em bêjin milê bajar, milê sûka. Ji ber ku ez di gorî ez dibînim wan her tiştê we li vê derê xwezayî heye. Ê rast e xwezayî heye bes ema meselen em jî xwarina xwe em ê kevnar meselen pel bi. Hûr bi vana bi em çêdikin û roja a pêncşemê mesela em derdikevin, roja înê em derdikevin. Mesela wê rojê roja a înê çû em çûn milê Dêrikê, milê Tirbispiyê wê derê. Em çûn wê derê ji xurma. Mizgeftê? Êvarê e em çûn wê derê. Yanî hûn hûn carê ji xwe re derdikevin û hûn Erê em diçin. carna derdikevin. Ji ber ku ez çima vê pirsê ji te dikim? Ji ber ku îro roj her tişt xwezayî ye di vê derê de Erê. yanî bi hacetê we û derve zêde tune ye. Erê. Bes ema em xwarina xwe her bi xwe dibin yanî em Ha. xwarina cahiz wan Hûn em tiştê nabin. cahiz nakirin Na. li wa dera. Em xwarina xwe malê çêdikin, xaza xwe wan em bi xwe dibin û em diherin. Ew keliya ya dê. Na hîn pê mayê. Sax be. Em xwarina me kutayî. Sax be Rabbî. Belê ji xwe nihakê em ê pîvazê xwe û tiştê ku di ber xwarinê re tê xwarin jî em ê qat bikin. Pîvazên leymûnên nane. Ya dê xwarina me gelek jê re maye. Na hindikek maye em deyne. Em beyê ber hazir bikin ji bona em deyne. Tamam. Çêbû? Tamam. Em niha xwarina xwe jî em vala bikin. Erê. Tamam. Kyo. Dest kyo. Kes bala. Kuştê te herijiye. Nasıl? Tamam. Belê temaşevanê me hêja ji xwe em gihana dawiya bernama xwe, bernama xwarina malê. Em li vê derê xatirê xwe ji dayika xwe bixwazin. Destê we sax be yadê. Saxtir efiyet bê. Sax be rebê. Li vê derê xwarina ma îro kutayî bû. Tê nasîn bi kevnar. Xwarineke pir kevnar e. Meqadîrê wê jî me dane xuyakirin çi çi dikeve nav de. Goşt e, genim e, em bêjin her wiha nok in. Li vê derê me xwarina xwe bi dawî bikir. Em bi hêvî ne kêfa we bê, bi dilê we jî bê. Bimînin di kêf û xweşiyê de heta xelekeke nû.